Rêxistinên Athûrî girtina dibistanên xwe ji aliyê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ve bi tundî şermezar dikin û dibêje ew yek li dijî hebûniya Siryaniya ye û li dijî çespandina mafê Siryaniyan li Sûriyê ye. Komeleya Rewşenbîrî ya Siryanî li Sûriyê di daxuyanîkî de got ku PYD bêl wan vegere yan nerîna wan bixwaze hişyarnivîs da dibistana Siryanî li Dêrikê û girt. Rêxistina Siryanî di daxuyaniya xwe de ew kiryar bi yekalî bi nav kir û got ew yek wêna kûkiyan Kurd bike û destwerdaneke di karûbarên pêkhateya Siryanî de. Rêxistina Asûriya Demokratî ji gef û girtina dibistana Siryanî ya li Dêrikê ji aliyê PYD ve bi tundî şermezar kiribû û gotibû ew yek li dijî hebûna pêkhateya Siryanî ye. Di daxuyanîkî de Rêxistina Asûriya Demokratî gotibû roja sêşemê heftê tebaxa 2018 desteya perwerdeyî ya rêveberiya PYD hişyarnivîsek radestî rêveberiya dibistana Siryanî ya taybet li Dêrikê kir. Tê de gefa girtina dibistanê di dema 24 demijmêran de li jêr berpirsayetiya yasayî. Ew jî bi behaneya dûrî rastî û lojîkî ku dibêje wê dibistanê molet di dema yasayî de wernegirtiye û rêbazên wê neb erêkirina desteya perwerdeyî ya PYD ne. Beriya nihan heman gef û hişyarnivîs radestî dibistana Siryanî li Dirbêsiyê jî kiribû. Rêxistina Athûrî dabû zanîn ku dibistanên taybet yên Asûrî li Sûriyê ji aliyê dewleta Sûrî ve ji sala 1935 ve moletkirîne û xwendekarên Kurd û Ereb û pêkhateyên din serbarî xwendekarên Siryanî Aşûrî vedhewînin. Rêxistina Asûrî di daxuyaniya xwe de biryara PYD bi tundî şermezar kir û got û ew biryar armanca pêkhateya Siryanî dike û fişareke bêhtir li ser wê pêkhateyê dike û berûvajiyê iddiayên PYD bi demokratiye û armanca wê yekê têkidana proseya xwendinê ye û bêparbûna xwendekarên hemû pêkhateyan ji berdewamkirina xwendina xwe ye, birêya ferzkirina rêbazên îdeolojîkirî. Lê Kurdistana Sûriyê PYD destdanîne ser dibistanan û rêbazên xwe ferz kirine ew rêbaz ji aliyê siyasî û rêbaznenasanê ve wekû rêbazên nerêkûpêk û îdeolojîkirî serbarî nefermîbûn û neîtirafê bi nav dikin.